Silava Xwedê ser we bi xwişk û birayên delal temaşevanên qedirbilind. Destpêkê de dixwazim ji we re bêjim însan ji kîjan miletî dibe ew dizanin. Bi çi bîr û baweriya wî heye ew dizane. Gerek meriv destpêkê de di serî de bi bîr û baweriya xwe re bi miletê xwe re rast bî îxanetê neke. Lewra ew kesên îxanetê dikin bi miletê xwe re ya bi bîr û baweriya xwe re, ew kesê ku bi cîranê xwe re, bi hevalê xwe re, dost û eqrebayê xwe re, nas û nenasa re îxanetê dikin, derewa dikin, dixapînin ji bona çar quriş menfeata dinyayê, ew însanana îflahê xwe nabin, mînakê wan dinya de gelek hene. Dixwazim ji we re wekî mînak tiştek bêjim. Berî çend sala li vira Hagenê, Hagen bajarekî Almanyayê di Nord Rheinê de ye û nêzîkî bajarê ku ez tê de me Dortmundê, ara me 20-25 kîlometre ye. Li wê derê yekê Alman bi texsît eşyayê mala difirot. Ji min re jî û çaxînek tişt lazim bûn, ez çûm televîzyon û vîdeo û kamera û wisa gelekî tiştê malê min stendin. Min mehê 300 euro dida, ez bawerim sê sala deynê wî xelas bû. Min rabû wan kaxizê xwe giş girtin, wan dekontê xwe giş girt, ez çûm wê derê, merheba ser çawa min got sê sal berê min ji wê dera ewqas a tişt stendibû û min deynê xwe giştik daye, ez hatime tu seneda min bidî min. Mêrik defterê nihêrî navê min tune bû. Li kompîtora xwe bilgîsarê nihêrî wê derê jî navê min tune bû. Ji min re got heyra deynê te ji me re tune ye û tu belgekî ku te ji me eşya stendî jî tune lê belgeyên ku te pere daye me heye. 36 meha te meyê 300 euro pere daye me û deynê te ji me re tune ye ez wî perê te şûnda te bigirim bibim herim. Min got heyra min ji vê dere eşya stend bir çû min deynî wî da min nima wisa bi xêra xwe ji te re pere neşandî. Got dibe tu rast dibêjî feqet destê me de belgekî tune ye. Tu bixwazî perê te şûnda didim te. Min got ez vî perê şûnda nagirim lewra ji me re bi gorî bîr û baweriya me heram e. Got heram çi ye? Min got heram yanî bi almankî min got yanî mana qedexe ye, verboten qedexe ye. Bi gorî dîn em nikarin vî karê hanê bikin, însanê misliman bi. Ji min re got gelo got misliman û kurd giş wekî te ne? Ez fikirîm keniyam. Min got eger misliman û kurd giş wekî min bana kurd na azad bû, misliman jî ji xwe misliman bû na ê qeydê te jî zû da bûbû misliman. Got gelo ez dikarim ji te re çi bikim? Min got ji min re tişteka tu bikî tune. Tu yê kaxezekî binivîsînî belkî sibê du sibê te sened dît ya kompîtora xwe de tu rastî lê hatî. Tu paşê nevê deynê xwe nedaye. Ha kaxezekî binivîsî mê filan wextê ew xwesa pere aniyê daye min. Ew kaxezê bide min ez ê herim. Girt kaxezek nivîsan da min got ez dixwazim ji te ricakî bikim. Min got kerem ke got tu îzin bide ez ê bi te re werim otogarê û te têxim erebê bişînim ji te re destê xwe bihecînim paşê şûnde werim. Min got gerek nake çi gerek dike min deynê xwe daye min tiştek. Got ji bo xatirê vî hereketê tê hanî lutfen îzna min bide alman hûn dizan hinekî kîbar in. Got îzna min bide ez ê bi te re werim. Min got de baş were. Bi min re hat min kir otopêzê şand destê xwe ji min re hecand hetanî me hevdu wenda kir. Baş bo çi dibêjim min bi nivîskî nivîsandibû ji hinekî dostê hevalan re ecêb hatibû. Bi rastî însanekî durist be, durist tevbigere tesîra wî li ser alemekî çêdibe. Lê mixabin zemanê em tê de ne însanê durist pir hindik mane. Lê dîsa jî heta ji destê me tê em durist bin, lewra Xwedayê Teala ji însanê durist hez dike, însan tev jî ji însanê durist hez dikin. Xwedayê Teala me teva di duristiyê de bihêle û me ji duristiyê neqetîne. Xatirê we.